Cihê ku lê jin xwe bi rêxistin bike li ser wê dextekê gerek bê çêkirin li gor zihniyeta faşîzan ê dagirker û niha jî ev dext gihiştiye asta şerê cîhanê ê siyemîn. Di gelek zimanên rojnamevan û ragihandina de ji tê xuyakirin amadekariya şerê cîhanê ê siyemîn e ama ew zû te dest pê kiriye û li ser vê herêmê ye û şerê her kesî li ser vê herêmê tê kirin. Ama kî tê hedefgirtin? Gelên netewên demokratîk, sîstema netewa demokratîk û gelên ku li vê derê xwe bi cih kirine. Em bivêjin tenê Kurdistanî jî ne, gelên herêmê tevayî. Ez di sê nimûneya bibêjim. Welatê Tirkiye gelek netew hene. Ama şerê ku li wê derê hate pêşxistin bi qirkirina hindek netewa, bi asîmîlasyon û helandina îradeya hindek netewa ew kirin dijminê hevdê. Gelê Kurd nêvî kirin qorucî dijmin û ew bi ser miletê Kurd ê azadîxwaz de birin. Ev şerekî navxweyî hat avakirin, bû sedema şerekî navxweyî. Li vir jî li Rojava û li herêma Cizîrê eynî rewş niha tê meşandin. Beriya niha zihniyeta faşîzan ê kor, ê hov, ê derveyî nirxên mirovayî ê ku bi navê DAIŞ'î hatin binavkirin ji aliyê van dewletên netewan û van dewletên faşîzan ê ku ev şer tê meşandin ji aliyê wana de ev hêz hat avakirin. Nimûneyê wê jî diyar in, berî niha hatine eşkerekirin. Niha di heman demê de zarokê vî welatî ji kurdê vir, ji erebê vir, ji asûriyê vir, suryaniyê vir, ermenê vir ê ku bi darê zorê berî niha hatin goçberkirin ketin bin dexta van rejîmên faşîzan û bi riya wan cardin bi çek bûn û berê xwe berê wan dan vê derê, bi navê wan niha vî şerê tên meşand. Şerê navxweyî ye. Ev dibe şerekî vê welatî ê navxweyî. De dewletên faşîzan zû bi zû ew nakin, endamê xwe rê nakin. Endamê xwe ê ê çekdar û ê berî niha ê pisporê cem xwe rê nakin. Grûba hovan rê dikin. Ji ber vê ev ne şerekî mêrantî ye. Dexte, dagirî ye û li dijberî wê berxwedanî heye. Li hemberî vê pêwîstiyek heye. Rehendên civaka demokratîk, çar parçê Kurdistanê, gelek sazî û dezgehên azadîxwaz ê ku li cîhanê hene, cardin di hundir welat û derveyî welat de, hiqûqnasên cîhanê, hiqûqnasên Kurdistanî û ê civaka netewên demokratîk, ew dikarin van rewşa zelal bikin. Dane û veriyên roja îro ji her wextê zêdetir e. Lê belê ji bo vê pîvanên etîk lazim in. Teknîka îro ne etîk e. Têkiliyê ku hatine çêkirin ne etîk e. Gelek daneyên ku hatin eşkerekirin li vir madeyên kîmyewî ê li dijberî îrada mirovayî hatiye şixulandin eşkere ne. Heta niha li ber çavê cîhanê eşkere ne. Feqet eve bi pênc quruşa ew kesên ku eve eşkere bikirana bi pênc quruşa hatin kirîn. Ev e nêzîkatiyê etîkbûnê dûr e. Her wiha gelek welatên cîhanê ê ku dijberî hev dibûn bi sedsala heta niha di îdeolojî, polîtîka, sosyolojî de dijî hev dibûn, roja îro de yekitiyek wan li vir xuya dike. Çima? Ji ber nêzîkatiyekî etîk ê berî wan niha ê wan tune bûn. Du blokên cuda ê NATO û Warşowa hebûn, Roja îro de bi destê hevdi digirin kêleka hevdi li vê dagiriyê çavê xwe digirin û li vir bi hevdi re dimeşin. Di heman demê de guhertina demografî pirsgirêkek vê herêmê ye. Pirsgirêkek ku Îsraîl Fîlîstîn çawa berî niha wa kir li vir jî ev rêbaz tê meşandin. Kîjan welat di hundir vê têkiliya Tirkên faşîst ku vê dagirkeriyê berdewam bike. Kîjan welat di hundir wan de, di wê têkiliyê, nav wan de, di vê têkiliyê de karê xwe dimeşîne, vê dagirkeriyê erê dike û bi destê hev di digirin li hundir vê welatê car din çavê xwe ji van mijara re digirin. Lê belê ew qasî ji rêzê û li gor xwe nêzîkatî hatin çêkirin ji aliyê van sîstema faşîzan ve jin li hev jin ji jin re kirin dijmin. Di hundir pergala vê zîhniyeta kor yê cilreş ê faşîzan ê DAIŞ'î de gelek jin hebûn. Ew çawa dibe, çawa dikeve jinek bikeve kilifa dijminê xwe? Belê. Ew rêbazên kirkirina jin e, yanî bi xwe li hemberî jin dikar bîne. Yanî ev. Sedema wê çi? Belê. Li ser cîhana manewî ya însan bi zanebûn wexta ku dagirî tê kirin û li gor wê însan tê rêvebirin, ew însan bi xwezayî bê îrade dimîne yanî lewaz dibe. Li gor rê û rêbazê dijminahî êdî tevdigere. Em dizanin bi hezar salan e li ser beden, fikir û zanebûna jin ev dagirî heye. Rêbazê herî zirav tê bikaranîn, pir baş tê zanîn. Rêbazê kapîtalîzma roja îro ê dagiriyê, ê dînperestî, ê cinsiyetperestî ewqasî bi ziravî tê şixulandin, heta rehê jinan jî hatiye parvekirin. Li gor wê dagirî hatiye meşandin. Ev dibe sedem ku heger jin ji rastiya xwe, ji zanebûna xwe, vîna xwe, civakbûna xwe pir nefikire jê dûr bikeve, dikeve bin dagirî û dextê dijminahî û li gor wê jî tev digere. Roja îro de mirov pir eşkere vê dibîne. Bêîradebûna jin dihêle ku bibe dijminekî pir baş ji bo xwe. Eşkere bûye. Yanî pir cara me di dîmenan de dîtin. Dibêje ez çi hûn çi bikin jî ez dev ji vê meselê bernadim. Ev dijberiyekî xwe yê heta dawî ye. Ev dijberî bi awayekî eşkere dibe dijminahiya civaka xwe, dibe dijminahiya hemcinsê xwe, ê dîroka xwe, ê gelê xwe. Pirsgirêkekî civakî ye, sosyolojîk e, pirsgirêkekî dagirkirina bedena jin e, zîhniyeta jin e, îrada wê û têkiliyê wê ê civakî ye. Ev tehlîlekî pir kûr jêr lazim e bi rastî jî. Û tenê analîz jî na, pê re nîqaş lazim e. Ji bo van vê zîhniyeta ku roja îro jin dijberî xwe derdikeve û dibe dijminê xwe û hemcînsê xwe, Ji bo vê analîz, tehlîl û nîqaşên pir kûr lazim in ku em bikaribin hevdu qenaet bikin.